Ev dem û tevahî demên we xweş be zarokên me yê xweşik û hêja. Bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê em îro dîsa mêvanê mala we ne. Îro jî em ê bi zarokên xwe yê xweşik re navê mehên salê nas bikin. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne baş in? Baş in. Gelekî baş in. Tamam em destpêkê zarokên xwe yê xweşik nas bikin û em demeke geleke xweş bi hev re derbas bikin tamam? Em destpêkê vê xweşika nas bikin navê te çi ye? Ahîn. Ahîn tu çend sal î? 12. 12. Tu diçî medresê ne? Refê çend e? Heft. Refê hefta. Em vê xweşika din nas bikin. Navê te çi ye? Arîn. Arîn. Arîn tu çend sal î? 13. 13. Tu refê çend e? Şeş. Refê şeşa. Em werin vî alî ve xweşikê din nas bikin. Navê te çi ye? Rogeş. Rogeş. Rogeş tu çend sal î? 12. 12. Em vê xweşika din nas bikin. Navê te çi ye? Robistîn. Robistîn. Robistîn tu çend sal î? 13. 13. Arîn Ahîn. Tu refê çend ew? Heft. Heft. Ahîn tu dibistanê de kîjan branşê de herî zêde cê hatî yan tu ji kîjanê hez dikî? Zanyarî. Tu ji zanyarê hez dikî çima? Yani ser behsa şînatî dike behsa Ser şînatiya diaxivê û ser çi yê din? Lawir. Ê. Behsa xwezayê. Behsa xwezayê dike û ne alîkariya hevala xwe bikin behsa çi dike zanyarî? Tenduristî. Tenduristî. Behsa mirovan zindiyan dike. Behsa zindiyan dike zindiyên. Behsa laşê mirovan. Laşê mirovan. Çi yê din? Behsa xwezayê dike, jîngehê dike, laşê mirovan, lawiran. Ne. Tu ji bo wilo tu ji zanyarî hez dikî. Ahîn tu dixwazî dema tu mezin bibî tu bibî çi? Muhamî. Tu bibî muhamî parêzger. Çima? Dema hezê kirin. Wilo tu jê hez dikî. Belê bi hêvî me tu dibistana xwe de serkeftî bî û tişta ku tu bixwazî dema tu mezin bibî tu bibî ew. Xewna xwe jî tu pêk bînî. Barîn. Arîn. Arîn. Arîn tu ji kîjanê hez dikî li dibistanê? Civak û jiyan. Civak û jiyan çima? Ji ber qala dîrokê Kurda dike, dîrokê gelek bajarên din. Qala dîrokê Kurda dike. Di pirtûka we yê civak û jiyan de li ser kîjan dîrokê bi taybet diaxive? Nizam nayê bîra min gelek jî. Nayê bîra te. Te got qala dîrokê Kurda dike wek kîjan meselen wek berê qala jiyana mirovayê berê dike? Erê beşê talî de. Beşê dawî de. Beşê destpêkê jî behsa gerstêrkan dikir. Gerestêrk. Wek çi û çi? Çend gerestêrk in? Heşt gerestêrk. Heşt gerestêrk hene. Kî dizane navê we? Ne gelkî zan. Ka bêje te çend hafiz kirine? Teqrîben hemî hafiz kirine. Ka bêje. Zawa, Gelawêj, Gelawêj, Jupiter, Saturn. Belê. Ev bûn çend? Çar. Çar. Ka çepikekî ji hevala me re bidin her bijî. Te got navê va çi ne? Gelawêj. Gelawêj. Zawa, Jupiter, Erd. Erd. Her bijî te ji civak û jiyan hez dikî. Civak û jiyan jî gerestêrkan ji we re ser diaxivin. Belê we ezmûna xwe qedandin yan hîna? Dema ezmûna bû. Hîna. Belê em werin vî aliyê din cem Rogeş. Rogeş tu ji kîjan branşê hez dikî herî bêhtir? Ziman. Tu ji ziman hez dikî çima? Wilo. Wilo tu jê hez dikî. Em dixwînin. Belê. Em Em wateyê peyva nas dikin. Wateyê peyva jî nas dikin. Di çi kîjan pirtûkê de me got? Ziman. Ziman û çi yê din? Gelo çîrok yan helbest tê de hene? A. Stran. Nizam. Yanî tê de hene. Kîjan stran tê de heye? Ji bîran çi? Ya zimanê kurdî tê de nîne? Belê. Xeml û rewşe. Te hafiz kiriye? Na. Çima? Nizam. Te te kî strana zimanê kurdî hafiz kiriye bi xeml û rewşe? Û hafiz ma di pirtûkê de nîne pirtûka ziman de? Na me tune. Ew heye te. Heye tê de bes me hafiz kiribû bes me ji bîr kiriye. Te ji bîr kiriye. Te got tu ji ziman hez dikî. Ziman helbest kîjan helbest tê de hene? Ya kî me ez. Kî me ez. Ya werzîşvan im. Werzîşvan im eve bû dido. Kî me ez destpêkayê çi dibêje? Çawa dibêje? Kî me ez Kurdê Kurdistan. Kî me ez Kurdê Kurdistan. Ev helbest e. Ya kî me ez. Te heta çend satr jê te hafiz kirine? Qey pênc şeş min hafiz kirine jê. Pênc şeş. Niha te ji me re dawiyê te ji me re vê helbestê bêjî tamam? Em werin cem Robistîn. Robistîn tu ji kîjan branşê hez dikî? Çand û sinc. Çand û sinc çima? Ji. ber ku Hinekî dengê xwe hilde. Ji ber ku behsa ino ew hezkirin û di navbera na di navbera ino alemê de çawa hezkirina hevdu bikin, îhtîram, Exlaq. Belê Robistîn, bêvî me got giş dibistana xwe de serkeftî bên. Me got niha mijara xeleka me em ê li ser mehên salê biaxivin. Gelo kî dizane çend meh di salê de hene? 12. Me got çend hene? 12 sa 12 meh hene di salê de. Lê gelo çend werz hene? Çar. Çar werz. Kê navê we ji min re bêje? Ez. Hûn çar in ne? Û çar werz hene. Û nî her yekî yekî ji min re bêje. Her tu bêje yekî. Havîn. Havîn. Payîz. Payîz. Zivistan. Zivistan. Û buhar. Havîn û payîz û zivistan û buhar. Hûn ji kîjan werzê herî bêhtir hez dikin? Tu zivistanê hez dikî. Buhar. Tu ji kîjanê hez dikî? Tu ji buharê û tê? Min ji zivistanê. Zivistanê. Çima hûn her du ji zivistanê hez dikin û çima hûn her du ji buharê hez dikin? Zivistan ji ber ku baran dibara berf dibara. Ji ber ku baran û berf dibare. Tu ji bo wilo jî hez dikî. Ya ev tê wateya ku tu ji baranê û berfê hez dikî. Rogeş tê. Ez jî wek wê. Tu jî weke wê. Tu jî tevlî wê dibî. Tamam. We got em ji buharê hez dikin. Hûn çima ji buharê hez dikin? Ji ber ku buharê de kulîlk vedibin, Kulîlk vedibin. giya şîn dibe. Giya şîn dibe. Hûn diçin seyrana di buharê de. Hûn diçin ku tê seyrana? Seda mizgeftê. Seda mizgeftê. Swêdîkê û ku derî? Dêrna qulinga. Dêrna qulinga, heyaka û hûn diçin her derî. Ev her di buharê de hûn diçin. Hûn çi dikin û wextan diçin seyranê? Em gokê dilîzin. Gokê? Lîstoka dilîzin. Lîstoka jî. Avjeniyê tu zanî avjeniyê bikî? Ne zêde. Kîjan avê de hûn avjeniyê dikin? Em diçin seda mizgeftê em avjeniyê dikin. Seda mizgeftê tu avjeniyê li wir dikî? Gelo yê nezane ê bikeve bin avê de yê bixerqe çênabe ne gerek yek baş bizanibe ta ku her nêv avê ne gerek em hû tim jî baldar be wexta mo here nav avê ne. Ahîn te got ez ji buharê hez dikim ka tu ji min re bêje çima tu ji buharê hez dikî? Gula û vedibin yek ji xwe re derdikeve cana dinya xweş e cana ewlê dinya nexweş e wilo yanî dinya baran e carna wilo tavik derdikeve. Yanî him baran jî tê û him jî tavik tu ji bo wilo jî hez dikî. Kulîlk jî vedibin. Kîjan cureyê kulîlka gelo vedibin di buharê de kî dikare ji min re navê çend kulîlka bêje. Ew kulîlkên sorê li çolê vedibin. Nêrgiz ew. Nêrgiz jî nêrgiz di sibatê de vedibin. Meha sibatê ne? Ew gula nîsanok. Nîsanok vedibe, gula sor. Gelo beybûn di çi demî de vedibe? Di havînê de yan di buharê de? Buhar. Buharê de her bijî. Em çi sodê ji beybûna dibînin? Dema ku em nexweş dikevin, Belê. em ji xwe dikelînin. Û em vedixwin. Gelek sûdê wê hene ji bo tenduristiya me jî ne. Niha me got 12 meh hene û kê navê meha kurmancî ji min re bêje. Meha yekê navê çi ye gelo wexta zivistanê de? Kanûna paşî. Kanûna paşîn yan jî çile. Çilê paşî. Çilê paşîn. Kanûna paşîn yan jî çilê paşîn ne? Çile. Çile û pişt çile re meha diduwa sibat. Meha sisêya ka em bi hev re ez ê ji we re bijin û em bi hev re dubare bikin. Meha yekê me got kîjan meh e? Çile. Meha diduwa sibat. Ez ê binivîsînim û hûn ê bi hev re min re bêjin. Temam? Temam. Me got çend meh di salê de hene? 12. 12 meh di salê de hene. 12 meh. Me got çend werz hene? Çar. Çar werz hene. Çend meh hene? 12. Û çend werz hene? Çar. Di çi de? Di salekî de. Di salekî de 12 meh hene û çar werz hene di salekî de. Tamam. Niha ez ê 12 meha em ê binivîsîn hejmarê we em ê bi hev re navê we jî bi kurmancî fêr bibin. Tamam? Tamam. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11. Ev bûn çend meh? 12. Me got çend meh di salê de hene? 12. Kî dizane navê mehayekî kurmancî çi ye? Çile. Çile ye. Em binivîsînin çile. Kî? Kî dixwaze binivîsîne? Ba, Barîn tu dixwaze binivîsînî? Tamam. Barîn hevala me Barîn wê niha binivîsîne. Meha di dua ez ê ez ê binivîsînim û nê bêjin bi min re tamam? Na meha di dua navê wê çi ye? Sibat. Sibat. Meha sisêya ez bawerim gelekî xweş o em gijî ji vê mehê hez dikin meha Newrozê. Navê wê çi ye? Bi dengekî bilind? Adar. Adar meha sisêya ye. Meha çara? Nîsan. Nîsan her bijî. Meha şeşa? Gulan. Gulan. Na, a pênca. A pênca. A a çara li vir. A pênca gulan li vir. Li vir a çara binivîsîne a çara. Nîsan. Tamam. Meha pênca gulan û meha şeşa Hezîran. Ya hefta hûn dizanin? Ez ê ya hefta binivîsînim hûn ê ji min re bixwînin. Tamam? Li vir rê ji bo ya hefta nemaye em 11 û 12 hebin. Ev çi meha navê hefta navê meha hefta çi ye? Tîrmeh. Tîrmeh ya heşta. Tabax her bijî heşta jî tabax. Ya niha îlon. Ya deha wexta niha di meh bin em dibêjin çi? Di meh bi hev re em dibêjin cot meh ne? Meha deha jî cot meh. Li vir kîjan meh û kîjan meh man? Ya 11 û ya 12 ya 11 cih nema li vir deqakî. Em li vir ya 11 deynin tamam. Tamam. Meha 11. Kîjan meh bû? Mijdar. Meha dawîn. Meheke ku li ser navê berfê berf tê de dibare. Berfanbar her bijî. Berfanbar. Ka çepkeke germ ji hevala me Arîn re bidên. Dest sax bin, dest sax bin Arîn. Niha hevalo em ê bi hev re li vir em ê dubare bikin û em ê bi hev re jî fêr bibin tamam? Ma got çend meh di salê de hene hinekî dengekî bilind bi min re em fêr bibin? Çend meh di salê de hene? 12. 12. Çend werz di salê de hene? Çar. Her werzekî çend meh in gelo? Sê. Sê meh in, her bijî. Niha jî em ê navê meha bi kurmancî bi hev re fêr bibin. Meha yeka? Çile. Çile. Meha dua? Sibat. Sibat. Meha sisiya meha Newrozê? Adar. Adar. Meha çara? Nisan. Meha pênca? Gulan. Meha şeşa? Hezêran. Meha hefta? Tîrmeh. Meha heşta? Tebax. Û meha neha? Îlûn. Meha deha? Cotmeh. Meha 11? Mijdar. Meha 12? Berfanbar. Berfanbar her bijî zarokên me yê xweşik û hêja û zîrek. Em fêr bûn bi hev re navê meha bi kurmancî ne? Xweş bû. Hûn ji kîjan mehê hez dikin herî zêde? Adar. Adar çima? Ji ber mehekî pir xweş. Mehekî pir xweş e. Çi gelo çi bûyer di meha Adarê de çêdibin? Cejna jinê. Cejna jinê, cejna jinê çendê mehê de çêdibe? Heştê. Heştê Adarê her bijî û çi ji bûyerê de çêdibin? Cejna Newrozê. Cejna Newrozê her bijî cejna Newrozê çendê mehê de çêdibe? 21 Adarê. 21 Adarê. Stranek heye 21 Adarê gelo we hafiz kiriye? We dîtiye ew stran? Û jê hez dikin. Û Newrozê hûn wê stranê dibêjin? Tamam. We ku hûn ji Adarê hez dikin. Ahîn tu ji kîjan mehê hez dikî? Ez jî Adar. Tu ji Adarê hez dikî ji ber ku Newroz û cejna jinê tê de heye. Û him jî buhar e dinya. Destpêka buharê ye ne? Barîn tê kîjan mehê hez dikî? Adar. Tu jî ji Adarê hez dikî. Rûgeş tê? Adar. Adar. Ji ber ku cejna Newrozê û ya jinê. Belê û destpêka buharê ye jî buharê em giş ji buharê hez dikin. Êwa we got ji zivistanê hez dikin û hevalê we got ji buharê hez dikin. Ro bistîn tu ji kîjan mehê hez dikî? Ji Adar. Jî ji Adarê hez dikî. Rojbûna we meha rojbûna hûn di wê mehê de be hûn ji wê mehê jî hez dikin. Rojbûna te kîjan mehê de ye? Çila. Meha yekê. Meha yekê tu ji meha yekê gereke hez bikî ji ber ku meha rojbûna te ye. Em rojbûna xwe pîroz dikin di wê mehê de ne? Ahîn ya te barîn. Sibat. Di meha sibatê de. Rogeştê. Meha çenda? Cotme. Meha deha. Tamam. Robistîn ya te? Mijdar. Di mijdarê de. Meha 11. Rojbûna te meha 11 de ye. Tamam zarokin xweşik. Niha hevala me Rogeş got me helbestek hafiz kiriye. Ez niha hevala me Rogeş wê vê helbestê ji me re bêje em ê lê guhdar bikin û pişt helbe Rogeşê re jî hûn jî ji me re stran û helbesta bêjin. Tamam? Piştre hevala me Ahîn jî ku ez ji strana hez dikim. Ne wisa? Tamam hevala me Rogeşê niha ji me re helbestê bêje. Dest pê bike Rogeş. Kî me ez Kurdê Kurdistan Tev şoreş û volkan Tev dînamîtim Agir û pêtim Ez im rojhilat Tev ku Tev birc û kelat. Tev tev birc û kelat Tev zinar û Tev zinar û lat Ji destê Hafiz Bekir ketî. Hevala me niha hevala me Rogeş hafiz kiribû lê hevala me Robistîn û hevala me Barîn jî alîkariya wê kirin û carek din bi hev re bêjin û her dika jî hafiz kiribû. Tamam. Te jî hafiz kiriye? Û her sê bi hev re bêjin. Kî me ez? Dest pê bike. Kî me ez? Kurdê Kurdistan tev şoreş û volqan tev dînemêtim agir û pêtim ez im rojhilat tev birc û kelat tev tev bajar û gind tev zinar û lat ji destê dijmin dijminê xûnxwar tirs û koledar ji rom ji fereng di rojên pir teng bi kuştin û ceng parast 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 min ev rojhilat. Way her bijî destê we sax bin ez û hevala ahîn em çepikeke germ ji we re bidin. Destê we sax bin helbestekî gelekî xweşik bû. Niha em ê derbasî beşê lîstok bibin. Hûn ji lîstoka hez dikin ne helbet. Kîjan lîstoka herî bêhtir? Gelek. Hûn ji gorî hez dikin? Ya selewta. Heblê. Heblê jî hûn hez dikin. Kî ji we herî bêhtir zîreke di heblê de? Tu dizani em binerin. Hûn çend hejmara çêdikin hemlê de? Hesab. Hesab wek çend hejmara? Tu digihînî bîstê, çilê, pênciyê, deha. Erê. Erê kam binerên. Hevala me Ahîn dibêje ez ew qasî zîrek im di heblê de em binerin. Ahîn. Vayê heble jî li cem me. Tamam em binerin. Tu amade ye Ahîn? Ahîn tu bawerî tê çend hejmara çêkî? Em binerin tamam. Ahîn were vir hinkî li vir tamam. Berê xwe vîya lîve bike Ahîn. Ez bijim sisê Ahîn tê dest pê bikî tamam. Yek Di do sê sê dest pê bike. Yek, do, sê, çar, pênc, heft, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Her bijî li vir hevala me ahîn çend hejmar çêkirin? Hevde. Hevde yan hijde? Hevde. Her bijî ka çepikekî ji ahîn re bidin. Her bijî ahîn. Li vir hevala me Rogeş jî got ji hevlê hez dikim. Rogeş tê çend hejmara çêkî Rogeş? Nizam. Nizanî ka em binin. Tu amade yî? Tamam. Kerem ke Rogeş, dikarî dest pê bikî. Rogeş were vir. Tamam. Yek, di do, sisê. Dest pê bike. Do, sê, çar. Li vir hevala me Rogeş çend hejmar çêkirin? Çar. Ka çepikekî ji hevala me Rogeş re jî bidin. Her bijî Rogeş. Li vir kî cem me ma? Arîn û Arîn û Robistîn. Arîn û Robistîn û ji kîjan lîstoka hez dikin? Bowling? Yan jî hejmar hene û dixwazin pêşbirk. Wek pêşbirkekê em binerin ka kî ji we ji beriya êdinê bi dayî bike. Ka Arîn û Robistîn werin vir. Ev hejmar hene. Ciyê we dabin dîsa vedigerin ciyê we. Tamam? Ez ê niha biqelbînim vir û ez ê binerim ka kî herî ji beriya ê din wê hejmarê xwe bicih bîne. Tamam? Tamam. Li vir 20 hejmarin. Robistîn dwere vir. Robistîn wek meselin ev zîro ev jî li vir. Tamam. 16 em binerin cihê 16 yanî ûro. Tamam kîjan hejmar tê binerî cihê wê. Tamam. Û ev jî yê arînê barîn. Arîn tamam. Tamam Arîn. Arîn tu jî fêr bûyî ne? Wate ev heşt e, heşt li vir e tamam. Hewlo. Yani wexta we wilo xistiye neket cihê wê de jî û bifet bizivirînin. Ew. Tamam. Ez bijim sisê û nê dest pê bikin. Yek, du, sê. Dest pê bikin. De robistîn, her bijî robistîn. Ez binerim ka kîj beriya kê bi dawî bike. Lê robistîn, her bijî robistîn, her bijî barîn. De barîn robistîn hejmareke baş çêkirên em binerin. Em binerin ka kê zîreke, robistîn zîreke yan barîn. Tu ji nehêre kîjan hejmar tê deh deh binere ka hejmara dehê kanî. Dê robistîn, her bijî robistîn, robistîn ê xwe ber bi dawîbûnê vekir. Pişt di duwê re kîjan hejmar tê binere binere. Sisê. Dê barîn robistîn ber bi dawî. O robistîn bi dawî kir, li vir bi dawî bû kê bi ser ket. Robistîn ka çepikeke germ ji robistîn û barîn re bidê. Her bijî, her bijî zarokên xwe şêk hûn vegerin cihê xwe. Tamam. Li vir kê din dixwaze hûn jî dixwazin ya hejmara. Tamam, wer. Rogeş were vir biyal. Tamam. Ez bijim sisê û ne dest pê bikin. Ahîn çênaba gerek e tevli hev bin tamam. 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 Ez bijim sisê û ne dest pê bikin. Yek, du, sê. Dest pê bikin. Dê bilez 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 em birerin ka kî bi ser bikeve bilez bilez. Do do yek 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 kanî. Dê ahîn dê ahîn her bijî ahîn bijî barîn. Li vir hejmara bîstê ye ew dozdeh ye. Gereke tu binerî piş di doyê re ka sê ka çar pênc. Dê ahîn, ahîn, ahîn zîrek e, roge jî zîrek e, mirerin ka kê bi ser bikeve bi dawî bike. Ji beriya ê dê Robistîn û Barîn. Hûn bawerin kê bi ser bikeve? Rogeş, em binerin. Em binerin ka Rogeş yan ahîn. De Rogeş ahînî xwe bi dawî kirin Rogeş dê her bijî. Her bijî ahîn, her bijî ahîn yê te man hindik, hejmarek hindik man. Rogeş ahîn Rogeş jî ber bi dawîbûnê ve diçe. Nema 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 xilas xilas xilas. Her bijî li vir kî bi ser ket. Rogeş ka çapikeke germ ji Rogeş û ahîn re bidin. Her bijî her bijî li vir hûn giş zîrek in. Ahîn jî zîrek e û Rogeş jî zîrek e. Xweş bû. We jê hez kir. Tamam. Li vir me got mijara xeleka me em ser çi axivîn? Mehên salê me got çend meh di salê de hene? 12. Û em bi hev re fêrbûn navê meha bi kurmancî jî. Me got çend werz hene? Çar werz hene. Li vir ji beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin min ji we re diyarî jî anîne. Hûn dixwazin binerin ka min çi diyarî ji we re anîne? Hûn ji diyariya hez dikin? Tamam. Li vir jî min diyarîna gelekî xweşik ji zarokê xweşik re anîne. Ev jî diyariyên gelekî xweşik in. Ev ya ahîn e. Ev jî ya barîn e. Û ev. Aro geş e û eva xweşik jî aro bistîne. Xweşik in û kêfxweş bûn. Temam. Belê zarokên me yê xweşik û hêja li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe li benda me bin di demeke nêzîk de bi xelekeke nû kam bi hev re silav ji zaroka re bidê. Bi xatirê we.